Şeva hilbijartina xelk li seranserê Amerîka dê berê xwe dane nexşê sor û şîn di wîlayeta ku nîşanê piştevaniya Demokrat û Komariya diyar diket, belê bi tenê jimara ku dê yek ji her duwa gehînte Seraya Spî 270 ye. Li 15 heyva 12 dê 538 kes kom bin ji 50 wîlayeta û Washingtona paytext û denga hejmêrin. Bêjne van kesa nênerê di kolêca hilbijartina ku li dû destûrê Amerîkî hatine danan bo hilbijartina serokî. Profesor Curtis Gens li zanîngeha Amerîkî behs dike ka çawa jimara van kesa li her wîlayetekê tête diyarkirin. Ev jimara nûênerin dengdera yeksanê jimana nûênerin kongresê ne du bû sînetê û çend endamek bû civata nûênera û herkî dengê zêdetir bêne dê dengê hemê nûênerin wîlayetê bû wî bin. Du wîlayet Nebraska û Maine bi rêkeka dî têne diyarkirin û li dû jimara denga têne diyarkirin. Profesor Dennis Johnson li zanîngeha George Washington bêjît Partiya Demokrat û ya Komarî her du bizavê dikin ku piraniya 538 denga werbigirin. Demê tu hizra xwe li stratejiya hilbijartina dikey girîngtirîn jimare 270 ye û ev e jimara nûênerên dengderan e ku serokê dihilbijêrin û wîlayetin ku tekrar jimara nûênerên wan digehîte 270 bû berbijarê zor girîng in. Belê li dûbûçûna her berbijarekî li van wîlayeta ya cuda ye her wekû Profesor Gens bêjît. Her berbijarek li vî welatê fire alî bi jimara wîlayeta dest pê diket ku rûn û xuyayê li wan dibeteve û li wîlayetin ku dorîn. Û li naverast çêdibî di her wîlayetek her berbijarekî biçîtin û ew wîlayetin ku Komarî û Demokrat mezintirîn bizavê xwe li wîrê dikin. Stratejiya Demokrat Peter Fend bêjît. Teviye tu biryarên zû bi zehmet bidey demê tu hilbijardina rêve dibey. Ka dê li kî ve helmeten hilbijardinê kê û çend para bo xerc kê û li çi wîlayetekê tu dişê pitir ji 50 ji sedeya denga bînî da wê wîlayetê bêve. Ew wîlayetê ku bo yek berbijarê diçin bêjnê wîlayetên meydana şerî û hindek caran ev berêkaniyet bîte wekû şanoyeka li welatî her wekû sala 2000 qewmî navbera yê Komarî George W. Bush û yê Demokrat Al Gore ku Al Gore di dengdana giştî de serkevbû bi nîv milyon denga belê li Florida deng gelek nêzîkî hev bûn ku careka dê hat nevjimartin her du aliyan heta çend heftiyan miştûmir dikir li ser çewatiya jimarneva denga. Piştevanê Bushê ew pirs bire pêş dadgeha bilind ya Amerîkî li 13 meha 12 jimarneva denga bi dûmayê hat. 25 nênerê denga li Florida George W. Bush gihande Seraya Spî bi 271 dengê nêneran beramberê 266 dengan bo Al Gore. Her du partî nûke gelek nêzîkî hev in di dengdanên nêneran de ku Profesor Dennis Jones çaverê naket ku guherînek di sîstemê de bête kirin. Demê her du partî berê xwe dene stratejî û pêkhata hilbijartina û dibêjin sîstema hilbijartina da her wek xwe bimînit. Ev raportek bû ji pişka Kurdî ya Dengê Amerîka li Washington.